telqînê û nasînê xwînê navê Şîxadî û Melek Şêx Heqî tînê. واسمريت شبابينا يا يا وشبابينا ونشانت روبرتنا يا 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 ونشانت Serdemê Şêxadî kare bi xêr wextê hate Lalişê wextê hate Lalişê hingî zêtûn nebû. Xwe li du qul anîbû, yek li Behzanê çandibû, da xilmetkarê xwe navî wî Hemalî Debas ew jî welî Xwedê bû, çakê Xwedê bû, navî wî pertoka dî jî hene, Hemalî Debas xilmetkarê Şêxadî bû. Ew qula li Behzanê çand û qula dî ya duê li Lalişê çand. Ev qule hate çandin û ber yanî her medahekî bistanê Şîxadî, rezê Şîxadî zêde dibin. Bi qol û şitla û mezin bû elhemdulillah niho gelek e. طبعا بني دولة بنادي ورقي رسلوش بي. Hemû salê vî werzî de xilmeta zeytûna dest pê diket. Her sîhî meha 11 yan êkî meha 12 ne şert e sîhî mehê êkî mehê sibeykê zû hemû xilmetkar hemû kesê hazirbûyî amadeyî gel feqîrê û şikestiyê Lalişê gel Pîr Seîd ku ew jî şikestiyê Lalişê ye tawe û bixûr bi qewl û qesîde heycane heycane ew Siltanê Mêrana ber bi Pira Salatê ve çin. Demê çine Pira Salatê li wêrê hemû lê ziyaretî dibin û ber bi Rezê Zeytûna ve çin. Demê çine Rezê Zeytûna ew xilmetkar hindek jê dizivirine Lalişê û ew ê. Pêgîriyê yanî çinîna zeytûna diket yanî ew kesê ê vê pişikdar bit li wê rê dest bi çinîna zeytûna diket. Ewan zeytûna jî mavê wê ney diyar e ka bo mavê sê roj e, bo mavê çar roj e, bo mavê pênc roj e û demê çinîna we. Piştî hingî ewan zeytûna hemûka jin, afret mişarekê pê diket. Her kesekî bivêt ji çiyayê Şingarê bit, ji Behşk û Behzana bit, ji her devereke Êzîdiya bit, hemû xilmetkar pişikdariyê di vê rê û rismê re dikin. Belê wella şems û fexrêt mîre heyv û rojê û haya la min ya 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 la bramo da roj el axd bil agrê de bişo. Darê zeytûna gelek gelek behsê dikin. Ma tu dibînî ev darê mala Şîxadî nêzîkî 800 dar yê zeytûn e. Yanî berdewamî paqijî, derman, avdanê em hemû tiştî vê dikeyn, kezaxtin mustemir ê berdewam e ev şol bo avakirina van dara. Î çengo eve pîroz e lewma eve tête gotin çengo min goye te eve ev darê zeytûn e bi taybet ya perestgeha Laliş eve bo vêxina fitîlet malê Şîxadî berdewamî salê. Em her sal tên. Her sal vî demî têne xilmetê. Em tên xilmeta şîxadî dikin, çinîne zeytûna dikin. Gelek yanî êzdîne ê tima wî xilmetê hebit tê ê diket. Em zeytûna ji erdî ra dikeyn û kotka dikeyn û beyn têne nikmek bi wan digûniya dikeyn û ew dê paşkevene qubekê de yanî li xaniyekî de û dê kene zeytûn. Dê pêlê kenê û dê kene zeyt. Her kes û xêra xwe. Ê tima wî tê hebit, ê dil tê hebit ew dê êt. Ev îro ka roja roja sê ye. Tên zeytûna dikin. Xilmetê dikin ya zeytûna. Em sibeykê teqrîben ê hatîn û dest xilmetê kirîne piştî saet êk û îhtîmal heta pêncê pênc û nîvê şeşê hosa dest ji xilmetê berdin. Harîman ne roj e ne şev e. Ne roj e ne roj e ne şev e. Dilzîzeke dilzîzê û ez ê revendî neşime û tine û halê me yexsîr û xerîb û belengaz û teyrê xerîbê ev e. Hey derava hey derava xerîbo mirava lo lo. Avêt em bêjin payzok. Payzok eva ya xilmetkar yanî îşmêj de wextê xilmetkar çine xilmeta şîxadî ne şert e zeyt çînin an xilmeta cerûfka an mehsereya المهم عامة يعني eva tabi'ê şikestiye û xilmetkar e. Wextê ew payzok dibêjin xilmetkar gelek keyfan bêt û teşcî'ê diket bo bo xilmetê yan. Çengo bab û bapîrê me ser vê neqlê hatine hêreyan. Darê zeytûnê nik êzdî ye, darekî pîroz e, şimêj de ye û wekî hûn dizanin ev darê teban îşareta aştî û selam e nik hemû diyanet e, nik hemû şiûb e, şimêj de ye. Lewma Şîxadî eleyhîsselam darê zeytûn wekî gotê hilbijart û ixtiyar kir bo Zeyt Zeytûn bo çira Mebeda Laliş û ew bi xwe ewiltirîn darekî li hêre çand. Nik xwe îna li gel xwe îna, înane Laleş û çand hêra û mutabea kir û lewma ev ev bistanê zeytûn bûye maşallah nîzîke teqrîben 750 800 darê zeytûn e. Ji ber ku zeytûn pîroz e, nik êzdî pîroz e, nik hemû xelkê pîroz e. Û tu dibînî şikir nik mezaratê êzdî derve Lalişî jî daimen darê zeytûnê tê de ye, li mala êzdî ya darê zeytûnê tê de ye. Êzdî hij zeytûn ji ber remza selam û remza aştî ye. Ev zeyte zeyta hêra zeyteke pîroz e û ev zeyte bo hilkirina çiraya çengûberî noka wekî heke tu dibêjî zeyta noka gelek heye ev zeyte noka wa derkeftî. Li cava êkiş adat û teqalîdê me ye wextê Sultan Şîxadî û heta noka her ev zeyte çêkiriye bi wan fitîla da pê gurrî kin. Taban hemû li gelek nehatîne çandin. Her fetrekê hindek hatîne çandin. Ew jî dîsa her bi destê xilmetkar e. Û xilmetkar sal heta salê tên van zeytûna av didin û kezêxên û îhtîfazê heybeta darê dikin. Hêvara xewa çavê min hewtêt Herê min dît xatûnekê ji malê dibava Ev xêl spî car wergêran û zarokê xwe dane di cêriya we xedama bi li halê me xerîbaya û halê halê me halê derwêşê di bajarê Şamê bê. Ewê weka Zennûn el-Misrî, Hesen el-Besîmî, Îbrahîmê Adema Miskîn Şêxanê Şemsaya. Ewê weka bavê Derwêş, Extiyarê Giran, bavê Koçikê Koçik, bavê Koçik Birayî. Belê li ser xatira îmana xwe, belê wa terka mal û milê xwe be, belê wa terka mal. Çênabe demê kesek tête xilmetê, hîlek, mukrek il nikebit. Lazim bi rast, bi durustî, bi îman, Rêwrismekî durist ew ê xilmetê biket û ew ê xilmetê cî bînin. Gelî bira berê xwe bidê sebeqên me qewlî hemû dibêjit gelî bira yanî rêzê didete hemû diyanete, rêzê didete hemû beşeriyetê, rêzê didete hemû kesekî ser rûyê erdî. Gelî bira hincî mêrê xilmetê biket gelî mira gelî mêra xilmetê net melûl bin berê xwe bidê demê kesek çite xilmetê vête ney melûl bit vête yî sexî bit. Qence hûn çak sahibul usûl bin dal ber patşê xwe îd qebûl bin. Yanî her kesekî xilmeta mala adiya bike tişt dil e. Bike tişt ji dilekî demê kesek tête xilmetê bête ji eşq û dil xilmetê bike. Zeytûn dibite zeyt vêca ev çirayê di vê malê ev tiştekî nayêne gurîkirin bi zeytê. Vêca ew zeytûn zeyt jê çêdibit. Tiştekî miqedes e zeyt jê çêdibit û ev e tiştekî ji qedîm de ye meselen zeytûn tiştekî tebîî ye ne wekî mesela tiştê sinaî ye. Ji vê çendê ji qedîm û zeman de ev zeytûn dikirine zeyt û çirayê di vê malê pê gurrî dikirin. Ji ku berhindê zeytûn ya miqedes e mesela bi xatir e û zeytûnê di vê malê bi kêr nayê meselen kes bixwit. Ji bo navê malê çengû çirayê di vê malê pê têne gurrîkirin ya miqedes e bi kêr nayê. Em noka wê li mala Şîxadî. Em her sal vî wextî êkî 12 berî wê bi du roja piştî wê bi du roja ser cewî ka çawa bit. Xilmetkarê mala Şîxadî hazir dibin û esasa vê xilmetê başik û be'zan e dest pê kiriye û ev xilmet berî hezar salî şik her ser vê adet û van teqalîda bûye. Û piştî hingî xilmet kefte nav gundê Têzîdxanê û xilmetkar ji gundê Têzîdxanê hemûkê hatin û li hêre hazir dibin. Têne hêre van zeytûna dikin. Evan zeytûna nokedê ken û dibene xezîne ku hay lalişê xezînê dikin heta êkî heyva çar. Û êkî heyva çar her dîsa ev xilmetkar hazir bin em çîne ser mehsera zeytê û evan zeytûna em dikeyne zeyt. Wextê em dikeyne zeyt, evê zeytê bi qawl û qesîde û çiqiltû xilmetkar dibene hundirwa şîxa dîl hesin dene. Li wê derê em wê zeytê dihêlîn. Fayda wê zeytê çi ye? Zeyt tiştekî pîroz û gelekî muqedes e li Êzîdxanê. Em 360 fitîla pê gurrî dikeyn û wekî dîşik her ro nîva rexa gelê ê şimalî û ê cinûbî her ro dorayekî ye em wan fitîlaşik gurrî dikeyn. Eva zelam zeytûna dikin ser darê, kita dikefte erdê, dê jinik xir kin. Dê xirê xir kin û dê û pelga dê jê ve ew kin, jê înine derê. Û hindek ji me dê xwarinê çêkin, hindek dê çayê çêkin. Teqrîben em sed mirov bîn hindek cara heftîne xwarinê bi wan hazir key bo nîvro. Wextê ji rezî bên xwarina me ya hazir be. Hêvara xewa çavê min hewtê û hêvara hêvara çavê min hewtê Herê min dît xatûnekê jimarê baba Hêl ficar wergêran û zarokê xwe dane te gêriya we xedama bi li halê me xerîba û halê halê min halê derwêşên bajarê Şamê be ew ê weka Tenûr Misrî Hesen Besîmî Birayê Adem Milkî Şêxanê Şemsaya ew ê weka bavê derwêş extiyarê giran bavê koçikê koçik bavê koçik Birayîm belê li ser xatira îmana xwe belê wan terka mal û milên xwe Xelkê me ji welatî, ji Behzanê, Şingarê hemû tên qestka qesta vê malê dikin û têne çinîna van zeytûna bo çirayet mala Şîxadî. Çirayet mala Şîxadî pê têne gurîkirin û ev xilmeta xilmeteke ji qedîm daye belkî no alat heyne tişt heyne xelk pê biçinit belê pa ew histken pê ve teebin yan ji ku xilmeteka qebûl e û ya mezin e xilmeta vê malê heca me ye xilmeteke gelek mezin e û hemû ji hemû gunda qesta vê malê dikin êne vê xilmetê bê miqabil e. Ewan zeytûna jî. Hemû ka dê çi lêken ewan zeytûna? Dê îna joreke taybet heye. Ew jore jî ye diyar e ku ewan zeytûna hemû ka li wêrê xalî dikin. Piştî mawê sê meha yan çar meha heta 31 heyva sê ewan zeytûna hemû ka tîne deriş wê jora taybet. Dibene ber hewda jin û zelam hemûkê ewan zeytûna dişon û ew zeyte çita di nav avê de dijor de. Ew zeyte hemû ser dikevit. Demê ew zeyte bi ser dikevit ewê zeytê hemûkê tê dikene teneka de û jin û kîjê nezewicî hemûka ser milê xwe danên û tîna jora hesildene.